Navê min Dahir Comerd e, ji bajarê Dirbêsiyê me. Ez ji 2007 de me dest bi karê telefona kiriye. Berî vî karî min dixwend. Me tîcara xelas kir û me rastî dilê min ket vî karê hanê û kêfa min gelekî ji karê mobayla te re hat. Ji 2007 min dest bi vî karî kir heta roja îro. Destpêkê de ez di riya telefona xwe re zelimî bi ser telefona. Telefona min xera bû rastî. Ez çûm Şamê, ez çûm Biric, min cem muhendisekî telefona min xerabe bû, ez çûm cem wî, min lê nerî kêfa min gelekî ji vî karê re hat. Û Xwedê zat min Dirbêsiyê jî ez şixulîm, çend sal e li Dirbêsiyê ez şixulîm û heta riya îro li Dirbêsiyê me û. Telefona Nokia a tlatê tletmîye û eşra bû. Ew telefon bû ewel telefon min selehand. Bi xwe reqema pêncatê dilê nedixist. Ev etil marûf bû di vê telefonê de. Xwediyê me niha me telefon li ber disê me yanî bûne tişkî adî em hingî di vî karî di vî mecalî de em berdewam dikin. Telefon mer wextê naxwe yanî ke telefona hergî wextê bixwe saetek du saet û carna qet'e tune be meselen tune yê qet'e dost be miheb be em telefonê dihêlin ne dost be ne miheb be em telefonê girê didin em didin xwediya. Telefonê berê ê elo bûn ev Facebook tune bû, WhatsApp tune bû. Niha ev telefonê hedîs hemû tişt wan de ne. Dikare dikare yanî tu li vê deyê dikare bi taliya dinê re biştexilî. Bi riya Facebookê re, WhatsAppê re, Instagram, Messenger ev hemû tişt cem te hene ev programana cem te ne. Yanî telefon dihat ne dişehinandin, maykê wê ne şegal bû. Ev ekter etil ev di wan de bû. Şebeke bûn ev ekter etil. Ema niha Gelek telefon etalê wan pir in yanî gelek cê dikevin avê de şebekeyê wan dideribin, qaîdeyê wan îşa hinek terşî dideribin. Ev telefonê hedîs heme ev etalê wan ev in. Dixwazim gelek hevî mecalî bielim li em mecalekî xweş e, mecalekî meftûh e û bi xwedî ev karê telefona garekî xweş e bes çi gerekêkî hebkî jê hatî be. Li ber ana telefonê derketinê giş telefonê yanî ê hedîs in. Her kes nikare wan veke. Xwedî telefonî tên ji me re va yanî ez gelkî kevin im. Xwedî carna jî zehmet e vekirina wan gelkî zehmet e ser me wella. Yanî berê telefon tune bû civak xweş bû. Ana telefonê tu dinere tu der cem yekî tu dibê merheba ji te dibê ehlên rûdinê dibê çawa yê çi halê te yî te yî raş telefona xwe ket telefonê de heyat ra tu dibê selamu aleykum ji te dibê yala selamat.